Samonxane pêdivîye bêne vekirin, pêdivîye market bêne vekirin, pêdivîye cihê keskatî lê tête firotin, xezrawat bête vekirin, pêdivîye cotkar şolê xwe bikin, pêdivîye goştfiroş bêne vekirin, ew xaza bo xelkî tête dabînkirin, pêdivîye heban berî vê gavê jî di beyanê de heban. Bes ev e nekiriye. Evro ev cihe û gele cihê dijî panzîxane ne, dermanxane ne, bo wan kesê spiyatî û mastê û penîr û tiştê tosa difiroşin hemî jî me saet û demjimêr tê de diyar kirîne, dihêne vekirin. Bes dubare dibêjim, pêdivî ye xelk harîkariya me biket, qedexa hatin û çûnê heke çi nebît bo 24 saetê dî xelk harî me biket, malê xwe vebît. Di mawê îhtîmale sê heyva de me hîç haletek nebûye. Piştî hingê di maweyekê heyvekê de me 19 halet hebûne. Paş mawê êk heyv de me çi halet nebûyne. Ê du heftiya de me evrûke heftê halet hene. Nûke halê hazir xestê ve heftê halet me hene. Anku maweyekê gelekê kêm de 72 halet heke tu ew ê derketîn jî dîhî hesab key 72 halet du heftiya de derketin parêzgeha Duhokê.